Li Diyarbekirê ji ber ku aboriya dikandaran di pandemiyê de têk çûye, ji hezarî zêdetir dikandar dikanê xwe bi temamî girtine. Ji 10,000î zêdetir dikan jî ji salekî zêdetir e girtî mane. Lê di qedexe û rênimayan de dikanên xureka vekirî diman. Dikanên çerezata jî bi pandemiyê re demekî kara xwe zêde jî kiribûn. Gelek fîrmayên ji derveyî Diyarbekirê her yek ji wan 3-4 şaxên xwe vekirine û bandora wan jî karê firoşkarên çerezatê xwecî kêm bûye. İbrahim Erten ji ber malbata wî bi dehan sal e li Diyarbekirê karê çerezatan dike, wî jî vê pişeyê ji xwe re bijartiye û tîne ziman ku qelîte ango çêweya berhemên ku ew difiroşin û yên fîrmayên ku nû vekirine erzan difiroşin ne heman in. Loma jî zêde bandor li ser wan nekiriye, lê karê wan jî li gor destpêka pandemiyê kêm bûye. Malê ucuz kalitesiz inkî difiroşin. Ji bona wî ji me etkî nake, pek etkî nake. Müşteriyê me ege kalite çik önem bidin tên henda me. Ürünê wan û ürünê me ne wek hevdû ne. Ji bona wî yani müşteriyê potansiyela wî ayrı ye, ê me ayrı ye. Ê me jî îşê me ketiye, yani ne wek berê. Yani kar oraniya me pir ketiye, gidera me pir buha bûye. Elektrik, av, işçi, sigorta vana giş zêde bûne, kar oraniya me jî ketiye. Dikandarên xwecî ku çerezatan difiroşin balê dikişînin ku destpêka pandemiyê de çerezat gelek zêde dihatin firotin, lê niha firotina wan ya çerezatan jî kêm bûye. Eren î başî tîne ziman ku ji xwe di demên dawî de karê wan 50% kêm bûye û bi vebûyîna wan zincîr çerezatan re jî kêmbûyîna karê wan daketiye ji 70% û bi 20% û 30 kar dikin. Dolmuş çerez her tarafta. Hele bu büyük yerler. Wellahî êdî kî derfetê dibîne dikana çerezatan vedike. Ji xwe ev kompaniyên mezin bi fiyeta ku ez distînim ji wê fiyetê kêmtir çerezatan difiroşin. Welatî jî ji ber ku parê wan kêm e li ku erzan be diçin ji wir distînin. Loma jî zêde bala xwe nadinê ku ka baş e, ne baş e, kevn e, taze ye, poşiman jî dibin. Lê dîsa jî ji wan distînin. Li gorî destpêka pandemiyê karê me ji 70% kêm bûye. Di pandemiyê de ji ber qedexeyan ku welatî li malê xwe dimînin, zêdetir berê xwe didin cûreyên çerezatan û di nav 6 mehên dawî de bi dehan dikanên çerezatan yên nû li Diyarbekirê vebûne. Sıddık Eren, Kurdistan 24, Diyarbekir.